Belê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li gel şandek bilind li Amerîkayê. Desthilata Amerîka bi giştî Koşka Spî, Pentagon, Wezareta Derve ji şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê re her wiha ji raya giştî re jî bi eşkere diyar kirin ku piştevaniya Kurdistanek bihêz û mafên destûriyê gelê Kurdistanê dikin. Vê mijarê em dê li gel şirovekarê siyasî Mihemed Reşîd Ormanî ji Duhokê bigirin dest. Silav bo te kekê Mihemed Reşîd. Destpêkê de ev helwêsta Amerîkê ya diyarkirina Kurdistanek bihêz peyamek çawa dide bo Herêma Kurdistanê jî bo wan aliyên ku pirsgirêkan jî ji Herêma Kurdistanê re derdixin? Şeva hewe û bîner û guhdarên Kurdistan 24 baş. Hejî gotine ye bêjîn Rojhilata Navîn, giringiya Rojhilata Navîn bo siyaset û stratejiyeta Amerîka geleka giring e ji çendîn layena ve, ji layenê aborî û siyasî û leşkerî ve. Em zanîn ku Amerîka destî ji berjewendiyê xwe li Rojhilata Navîn bernadetin ji ber çend xaleka ke em amajê pê bikin ji wana parastina hevpeymanê xwe Dewleta Kendavî, parastina kiyanê Îsraîlî, parastina dergehên hinartina naftê wekî benderê Hurmiz û benderê Dîl deverê Hemiyê, dîsa parastina hevpeymanê xwe kêmnetewa, parastina sîstemê demokrasî, mafên mirovî li deverê Hemiyê ji ber çend van xal û stratejiyeta du gorankariyê gelek mezin Stratejiyeta derve ya Amerîkî dirûst bûn li Rojhilata Navîn û her du ew her du pirsgirêk û ew her du krîz li deverê sedemên alozî û nearamiya deverê ne. Ew her du krîz jî yek ji wan ya Filistîn e krîz û pirsa Filistîn e û krîz û pirsa Kurdî ye. Eger ev her du ev her du pirse nehêne çareserkirin Rojhilata Navîn aramiyê bi xwe ve nabigire. Ger em bere xwe bideynê Ew gorankariya mezin ya Amerîka, siyaseta Amerîka de dirust bûyî bo dirustkirina dewleteka Filistînî bi rex dewleta Îsraîlî ve gorankariyeka geleka stratejîya mezin e ku zanîtin Amerîka ji ber vê stratejiyetê gelek hevalê xwe li deverê ji dest dan ji ber hindê piştevaniyê diket bêjt aramiya deverê vê ve girêda. Her wesa berxede tê ku miletê Kurd Ku pirsa duê li Rojhilata Navîn eger çareser nebîtin, Rojhilata Navîn aramiyê û aramiyê û geşê bi xwe ve namînîtin. Ji ber hindê ev her du pirseyê dikîne di ewlewiyatê di xwe de, stratejiyeta Emrîkî de, ev e jî di berjewendiya me de ye û em zanîn jî Emrîka wek dewleteke zilhêz li cîhanê hemiyê ku wek em hinde xala amajê pê bikin ku em zanîn 750 bingehên leşkeriyên li cîhanê heyn. Heft estolê deryayî yê mezin yê leşkeriyê tên li cîhanê sê şiwana yê li dervey axa Amerîka yek şiwana yê li Napolî li Îtalya yê dî li Behreyên li Yemen yê dî jî li Yokosaga li Yabanê her wesa deh binkên. Amerîkê Kurdistanek bihêz tê çi wateyê yanê Kurdistanek bihêz nabe tu destwerdanê di nav karê navxweyî Kurdistanê de bike nabe tu êrîşî Kurdistanê bike. Nabe tu destûrê bin pê bike. Nabe tu samanên Kurdistanê ê ku giring in ji bo cîhanê jî tu di nav Kurdistanê nehêle ku derkevin derve. Yanî têne çi wateyê ev helwêsta Kurdistanek bihêz? Amerîka helwestê xwe bo Herêma Kurdistanê ji hevpeymanekê lawekî gorî bo hevpeymanekê serekî. Ev e jî xaleka stratejîya geleka giring e, bêt em gele ser şûl keyn. Ev seredana berêz Mesrûr Barzanî digel şandê digel de mezintirîn serkeft, baştirîn baştirîn seredan, mezintirîn seredan, dê encamê gelekê di başê stratejî hebin bo paşeroja Herêma Kurdistanê çunku em bere xwe deynê barûdoxê neyê aramê Rojhilata Navîn, Ew ev barûdoxê tê de diborîtin, gelekê metirsiye li ser berjewendiyê di Amerîka û Amerîka jî dibînîtin ji 2003 were ku Herêma Kurdistanê wek pêgehekê aram bo dewletê di hevpeyman û bo Amerîka wek cihekêk stratejî û ev 2003 heta nûke xînt serbazekê Amerîkî nehatiye li Herêma Kurdistanê dibînîtin Parastina vê herêmê di berjewendiya Amerîka û ji ewlewiyatê siyaseta stratejîya Amerîka ye. Çiku em zanîn devera Rojhilata Navîn ya di gelek aloziyê diya ji wan barodoxê nearamê Sûriyê dîsa ev ev yanî Iraqê ku ev hêzên çekdar ev mîlîşyate ku yê dişiyayn. Em şên bêjîn siyaseta Iraqê desthilata xwe dane ser siyaseta Iraqê ya navxweyî ya ji derve ku piştevaniya Îranê herwesa Îran ku ku em şên bêjîn hevrikekê serekî ye Amerîka ye li deverê ji ber çêkirina çekê atomî û metirsiya wê li ser Îsraîlê û li ser deverê û li ser Rojhilata Navîn û çêkirina Hîlalê Şîî herwesa peywendiyê wê ne ne aram berdewam digel Tirkiya ev e hemî bîte cihê hindê ku Kurd û Herêma Kurdistanê Amerîka wesa seh kete ku pêgehê wê ya aram e yê stratejî ye û çênabêtin dest jê berdetin. Çunku Amerîka ji 2003 heta 2023 862 milyar yê dolar yê li Amerîka li Iraqê me Amerîka li Iraqê mezaxtîn. 2600 serbazên Amerîkî hatine kuştinê, 3700 benenderê diyan Amerîkayê hatine kuştinê. Ji ber hindê Amerîka bi çi rêka bêtin destî an sînaryoya 2011 li Iraqê careka dî Amerîka dubare nakete ve ku xwe vekêşitin û Iraqê radestî Îranê biketin. Ji ber hindê em ê bere xwe deynê ev seredana Berêz Mesrûr Barzanî û dîdarê wî digel Kongresê Amerîkî, Koşka Spî, Digel Pentagonê ser astê kargerî û leşkerî û siyasî û aborî ev e meseleyên destkeft e yanî bo me û ku dê bîte piştevaniya Herêma Kurdistanê ji nikeyê ve mesajeke bo Îranê û dewletê derûber ku xwe nêzîkî Kurd ku nêzîkî Herêma Kurdistanê nekin û ya li bin desthilata me de û bin em dê parêzîn yanî şerma tirsiyekê ji ber hindê jî bi taybetî Daxwazkirina Berêz Mesrûr Barzanî berî seredana Sûdanî bo Amerîka ev zî meşreke din radigihînît. Heger daxwazkirina Berêz Mesrûr Barzanî bo Amerîka piştî seredana Sûdanî ban îhtîmale dabîte karteka fişarê li ser me bes ber û we jî em dibînîn seredana wî bo Amerîka berî seredana Sûdanî ev zî bite karteka fişarê li ser Sûdanî ku Amerîka fişarê piştî Sûdanî seredana Amerîka diket Ku fişarê bixine ser wî ku peywendiyê xwe digel Herêma Kurdistanê ket, ev fişara Dadgeha Federal Ango Kekê Mihemed Reşîd, ser Herêma Kurdistanê Ango Kek Mihemed Reşîd, ev tê wê wateyê ku Washington fişara xwe li ser Bexdayê pêk bîne ku ew rêkeftin, ew peymanên ku li gel Herêma Kurdistanê nivîsandine, bi hevû dû re rêkeftine, Bexda cîbicî bike. Belê, em ji bîr nekin ku li 2022 wextê ku sekreteratiya Kurdî çûye Amerîka gel opozisyona Iraqê yek ji mercê wan serekî ew bû ku demokrasiyek Iraqê biçespîtin û federalî Iraqê bête damezrand bibîte dewleteke federalî Iraqê. Em zanîn jî ku 25 dewletê federalî Iraqê heyîn û yek ji wan mesela yê dewletê zilhêz Amerîka ye û her wisa Rûsya û û hin dewletê karîger li cîhanê ku Amerîka jî piştevaniya sîstemê federalî dikete li hemî cîhanê ku dewleteke federalî ye û kêşên xwe di nav xwe de çareser kin. Ji ber hindê jî ev ev sîstemê federalî pêdiviya bihête parastinê ye çiku bi van mercayê hatiye dananê û Amerîka di dijî her pêngaveka rawestêt ya herêmî ku em zanîn ku dewletê herêmî û kevin were û heta nûkeyê hemî bizava dikin ku Herêma Kurdistanê hêdî hêdî lawaz kin, gelek rêka ji êk ji wan rêka rêka Dadgeha Federalî ye û ya dî jî yanî her hêdî hêdî lawaz kin û ji nav bibin yan jî qonaxê dibêt heke bişkên derfetek bo çêbî ji nav bibin. Ev jî mesajeke bo wan careka dî ku Herêma Kurdistanê hêla sor e bo Amerîka. Çê nabîtin êdî yanî hind maye xwe di nav xwe ya Herêma Kurdistanê bikin û yasayê binpê bikin. Belê. Gelek spas. Rêzdar Mihemed Reşîd Dormanî ji Tovekarê Siyasî ji Duhokê li gel me bû.